Desteya Danûstandkara Sûriyê carekê din Dektor Nisir Herîrî weke serok di civîna xwe ya asayî li paytexta Erebistana Siûdiyê Riyadê hilbijart û di civînê de dawîn pêşhateyên siyasî girêdayî pirsa Sûriyê û amadekariyên avakirina komîteya destûrê û kaxezên kar û komît û karobarên rêxistinî girêdayî destûrê hat gotûbêjkirin. Civîn roja 22 heta 25 heyva mijdara vê salê hatibû lidarxistin, her wiha desteyê karobarên rêxistinî û kargirî girêdayî ofîsa desteyê û komîtên girêdayî wê, pabendbûna desteyê ji destpêka avakirina wê û heta çareserkirineke siyasî temam li gorî biryara neteweyî 22 54 û daxuyaniya Cinêv yek ya sala 2012 were dîtin, dupat kir. Her wisa civînê diyar kir ku desteya danûstandkar piştevan û palpiştê wê biryarê bûye û hemû şiyan û karînên xwe xistine xizmeta bicîkirina wê de. Ew jî bi mebesta rizgarkirina miletê Sûriyê ji vê krîzê û avakirina dewleteke medenî demokrasî dadperwer. Desteyê her wisa diyar kir tevî ku deste hemû hewlên xwe kirin ji bo serkeftina danûstandina û piştevaniya şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stavan de Mistura, lê rejêmê û hevalbendên xwe kar kirin da ku ev proseya bi tevayî were ji navbirin û dawîn pîlanên wê jî duristkirina astengiyan li hember avakirina komîta destûrê bû. Desteya Danûstankara Sûriyê di beşekî din yê civata xwe de bal kişand ser pirsa vegera penaberan ji bo welat û cihê niştecîbûna we û mafê wan yên sereke û daxwaz ji civaka navdewletî kir ku vegera penaberan girê bide bi jîngeyeke hêmin û aram ku jiyana wa û keramet û rometa wan biparêze. Desteya Danûstankar daxwaz ji civaka navdewletî û Netewên Yekgirtî kir ku pêşiyê li hewlên rejîma Esed bigire ku dewletên penaberên Sûriyê lê dimîne neçar bike û vegerîne welatên wan. Di beşekî din yê yê civata xwe de Desteya Danûstankar ya Sûriyê binpêkirinên rejîmê yê berdewam li bajar û bajarokên başûrê Sûriyê şermezar kir û diyar kir ku rejîmê hemû rêkeftin binpê kirine û dest bi girtina welatiyan kiriye li wan deveran û bi hincetên cuda cuda bi biryara bi navê Deawîl Qedaiya li dijî serkirdeyên grûpên çekdar û welatiyan yên Artêşa Azad ve girêdayî wan digire û piştre wan tune dike.